Qamişlo min xwest ez ji xwe re berçavkekê çêbikim, geriyam li cihekî rast hatim. Min dît ku xwedî vî cihî ji Hewlêrê hatiye. Nêzîkî 8 salan li Hewlêrê maye. Li wê derê fêrî çêkirina berçavkan bûye. Ez derbasî hundir bûm, cihekî modern e jî bi rastî. Navê wî Mesûd e. Kek Mesûd merheba. Tu çawa yî, baş î? Xweş bî. Li vê derê her kes dest dide hev. Min bihîst li Hewlêrê bûyî. Ez berçavka de bûm, ez xestê Urdunî Duwelî me îş dikir. Piştre ez fêrî ev sinetê hanê bûm û hêdî hêdî min xwe pêş xist wek dibê li ser asta herî teknîk a bilind yanî. Bi îtîbar xesta me Duwelî bû, tiştê herî ê paqij bi kar anîn yanî ser cîhazê hedîs, birandina hedîs, teknîkan e yanî em ê bêjin di berçavkê de xelet sifir. Sifir, ne? Karê me baş e, paqij e bes rewşa aborî heftê. Bazar zeîf e. Bazar zeîf e. Li Qamişlo bazar zeîf e, kirîn û firotin gelekî ew e. Hûn ji kur tînî van tiştan? Bi xwedê min bi xwe ez wek ez ji Hewlêrê tînim, ji Dubeyê, ji Dubeyê ez tînim. Xelkê me vê de jî gelek ji Şamê tînin, ji Helebê tînin, bidaeta xwe yanî a cumlê Hewlêrê a tînin. Xweş bû Hewlêr. Bi xwedê Hewlêr dil de. Bîrî Hewlêrê dikê? Gelekî. Destpêkê de berçavk dikeve vê derê, skener dike. Mesela em ê bêjin ev berçavk bi vî rengî berçavk tê vê de. Yekser ji te re dibêje newê vê berçavkê hesin e, plastîk e, çi ye? Tu newê berçavkê didêyî. Dest pê dike skener dike. An vê derê skener. He. Tu ji dûr me tu cama xwe hazir dike, tu cama xwe hazir dike reqema çav. Reqema çav. Aka li wir çawa skener dike berçavkê? Skener ev vî rengî ye. Ev niha qiyasê dike. Ev e. Qiyasê dike. E, camê du cara skener dike. Carekê li wir skener dike, carekê jî camê skener dike. Şêweyê camê wisa ye. Orijinal wisa tê. Taban piştre tu reqemê tehdîd dikî. Ev niha bê reqem. Ev bê reqem e na. Ev bi reqem e ez ê ana îja tehdîd bikim. Ser tera vê Tehdîd dikî ev ev. Li ser lensmîter ev em jê dibêjin lensmîter. Qiyasa camê ez ê bigirim. Dereca wê bê çend e. Tehdîd bikim. Piştre ez ez nîşan dikim. Ev nîşana hanê sê nuqte me ser çêkirine. Tu tîne ser îja cîhazê ê ji bo tu girê bidi bi hindirê cîhaz. Baş. Mesela cahiz dibe bi vî rengî. Dibê rast be taban nabe xwar be. Bi vî şêweyî cama me amade dibe ji bo em bibirin. Ev merkez e. Ev merkez e nuqta merkezê. Nuqta merkezê. Nuqta merkezê. Tu îja bine bine ew ew îtarê skener kir li ser şaşê hate diyar kirin. Tev şaşê xwe jî folya kiriye ji bo av ji bo av û gemar negire. Bi îtibar bajarê Qamişlo toz gelek e bi rastî. Baş. Îja me ana dest pê bikin. Mesela IPDI me bikine 64 û ev xeyaletê me kamil wê bidêne. Ana îja me emrê birandinê bidêne. Wê dest pê bike. Eva hanê dibire taban light jî tê de diyar dibe çawa tê birandinê yanî. Ana ana carek din wê skener bike. Aha. Skener dike. Skener carek bi fîler skener dike. Skener dike. Ana dest pê kiriye skener dike carek din. Ev li gora berçavkê, li gora îtarê. Li gora îtarê frêmê tu didêyê ji te dibirenî sed sedî de xelet tê de sifir e mamoste. Ji vî cihazê hene li Qamişlo? Ji vî cihazî tune ne û li Şamê jî tune ne. Li Şamê asîma paytext jî tune ne. Cihazê herî modern e. Karê ku li Hewlêrê fêr bûye aniye vê derê derbasî Qamişlo kiriye. Te tiştekî baş kiriye. Spas sax be. Hêvî em karekî ba birî hazir bû. Em ê ji ana pev re lê binerin bê ka bi çi rengî hatiye birîn. Ana cama me bi vî rengî hazir dibe. Em ê wê derxin bi vî rengê hanê. Cama me hazir dibe. Taban îja tê bê muqarene bike. Ev berçavkê. Cama me jî bi vî rengî. Cam cahiz dibe. Bi vî rengî jî hanê jî cama me hazir dibe. Aha. Îja tê yekser. 100% qiyas e. 100% qiyas e. Hazir. Taban îja tê paqij bike. Çêkir. Cahiz bike. Ev bala xwe bid nuqta senterê. Hîn ev nuqta di senterê de maye. Xwar nebûye. Ciyê xwe neçûye. Piraniya mişterî te jin in yan mêr in? Xwedê mamoste piranî mêr in. Mêr in? Mêr in. Jin jî hene. Jin jî bazaran hevkî sert in. Çima? Yanî tu jêr dibê Destgirtî ne. Destgirtî tu jêr dibê berçavkek şemsî baş bi nirxê 40 dolariyê dibe ya sitar mesrûfa mî heyvekê yanî. Ema mêr dide yekser û dixe çavê xwe di vî rengî yanî. Lê zarok hene ê ku bêtir. Welleh zarok hene bes kêm in. Yanî li Hewlêrê zarok bêtir bûn ji vê de. Berçavkê zaroka bêtir dihatin firotin. Nizanim ne xesta em lê bêtir duwelî bû, bêtir xel iqbal li ser hebû. Meşaklê zaroka problemê wan li vê dest bînim kêm in. Yan jî malbat guh nadinê zarokê xwe nabin diktorên çavan ji bo ku kontrol bikin çavê. Ev jî problem e. Exlebê exlebê zaroka li vê de mal nizane heya zarok nere dibistanê sala ewil heger dûr rûnê nêzîk nikar bibîne gazina dike pişt re ahlî ew gerek yekser piştî yanî çê bibe zarok gerek hema sal û nîvek du sal dest pê bike. Hemşerî hev bûn berê li Hewlêrê na. Tu hatî Hewlêrê were ziyareta me li Rûdawê. Nêzîk de inşallah. Zor zor. Ser her du çavan ser çavan hatin. Gelekî bi xêr.